Silav roj baş hevan noh çend nûçeyên ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Nûçeya me ya destpêkê hema di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ye. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku operasyonekî li hember serçeteyê Daişê hatiye pêkanîn. Daxuyanî heye bi vî şiklî ye. Operasyon ji aliyê tîmên operasyonên leşkerî yên Qesedê ve hatiye li darxistin. Bi navê kin jê re dibêjin Tol. Tolê serçeteyekî Daişê desteser girtiye. Daxuyanî heye bi vî şikliye hêzên me bi desteka koalîsyona navdewletî li herêmên cuda yên Sûriye operasyona ewlehiyê yên berfireh li dijî bermayiyên rêxistina Daişê ya terorîst didomînin. Divê mehê de ji hêzên me gelek operasyonên bi bandor pêk hatin de encama operasyonan de şaneyên terorîst hatin bê bandor kirin gelek endam rêvebirên rêxistinê hatin girtin. Di vê çarçovêde tîmên operasyonên taybet Tol yên girêdayê hêzên me Qesedê bi tevî hêzên koalîsyona navdewletî roja çarşemî operasyonekî ewlehiyê li bajarê Meskenê ê rojhilatê bajarê Helebê li darxistin. Di encama operasyonê de serçeteyekî Daişê hatiye girtin. Operasyon piştî şopandineke îstixbaratî ya zelal ya tevgerên terorîstî bi navê Ehmed Xelef El Husên li bajarê Meskenayê hatiye amadekirin. Hêzên me di operasyonê de bi ser ciyê ku terorîst pelê ve şart girtin. Zirar nedan derdorê. Li gorî lêkolînan terorîst hatiye girtin. Şane ûsa hatiye bê bandor kirin. Hevan û Ahmed Türk ji doza propagandaya rêxistinê hat beraat kirin. Ev jî meseleyekî girîng e. Ahmed Türk bi xwe nexweş e. Yani çi jî dixwazin? Çima propagandaya rêxistinê bike? Yani derdê Ahmed Türk tune di 85 saliya xwe de rabe propagandaya rêxistinê bike. Emrê xwe de ye dawa Kurd û Kurdistanê. Karakterê dewleta Tirkiye ew e. Ew qas bêexlaq e. Mirov dema bahsa mafê Kurda dike, bahsa serbestiya zimanê Kurdî dike, propaganda rêxistinê kiriye. Çima? Armanca rêxistinê jî wisa ye. Wê demê wextê ku tu bibêjî Allahu Ekber wê demê ji Daişê divê ez werim girtin. Tiştê ku se dibe? Armanca wan jî ew e, slogana wan jî ew e. Wê demê Tayyip Erdoğan jî ez wê demê nebêjim. Tayyip Erdoğan ji xwe serçeteyê Daişê ye, yani şik û şûpa me tune ye. Qet nebe Daişa ku li hember Kurdan şer kir. Wê demê kî rabe bibêjî Allahu Ekber em ji Daişê bidin mehkemê, doz ve bikin. Mesele ne ye? Dava Kurd û Kurdistanê dawekî pîroz e, meseleyekî mezin e di ser partiyan re ye. Eleqa wî bi endametiya partiyan tune ye. PKK îro heye, sibê tune ye. PKK xwe fesih kir. Hevan lo di demên pêş me de em binêrin, di mesela vê pêvajoyê de wehîn guherîn werin kirin, yani gavên cuda hûnê bibîsin di van rojên pêş me de. Yani nava hefteyekî du hefta da hin gavên nû dibe ku hûn bibîsin. Yani hûn dikarin ji nava xwe amade bikin. Darûniştina dozê de ku li dadgeha cezayê giran ya çardemîn ya Enqerê pêk hat, parêzerên Ehmed Türkanî ziman ku dem di ser dozê re derbas biye. Biryara neşopandinê ya beriya niha ku serdozgeriya Komarê ya Sêrtê dabû bi vîrxistin, daxwaza beraatê kirin. Dadgehê hukm da ku axaftina Ehmed Türk ya sala 2011 li herêma Newala qesaba ya Sêrtê divê di çarçoveya azadiya fikr û reman da were dîtin bi hinceta ku sûç tê de tune ye biryara beraatê da. Ev doz yek ji wan hincetan bû ku Wezîreta Karê Hundir di sala 2024 de roja çarê mijdarê Ehmed Türk ji wezîfeya wî dûr xistibû qayyum danîbû şûna wî. Yani hat femkirin hevan da. Ev doza ku Ehmed Türk jî hatiye beraat kirin, yek ji wan dozan bû ku bû sedemê qayyum. Yani jî hinceta qayyum, bahaneya qayyum. Dewleta Tirkiye hemî Kurdan potansiyel sûcdar dibîne. Ehmed Türk ji vê dozê were beraat kirin jî, Ehmed Türk hemî sûlala wî, em, hûn, her kesê ku dawa Kurdan bike di çavê dewleta Tirkiye de sûcdar e. Nasîm Gulamî Simyarî dawî li çalakiya xwe ya greva birçîbûnê aniye, em derebarê wî de me nûçî amade kiriye, me ji ajansa nûçiyan ya Anefê girtiye.
aktivista civaka sivil Nasim Gulami Simyari ji bo balê bikişîne ser binpêkirinên mafê mirovan yên li Îranê bi taybetî meseleyên îqdamê dest bi greva birçîbûnê kiribû piştî 10 rojan dawî li çalakiya xwe aniye. Aktivista civaka sivîl girtiya siyasî de aynê demê de Nasim Gulami Simyarî niha li girtîgeha Evînê girtiye bi nameyekê diyar kir bi desteka hevalên xwe bi daxwaza aktivîstên civaka sivîl dest ji greva xwe a birçîbûnê berdaye bi qasî 10 rojan domandiye. Daxuyanî ji ser hesabê Instagramê ên Nasim Gulami Simyarî hate weşandin. Têda tê gotin min nameyên we yên ku bi hezkirin bi hestên berpirsiyariyê nivîsandibûn hemî yek bi yek xwendin we di dilê xwe de hîs kir. Her hevoka we rojên me bi hev re derbaskirine anîne bîra min, rojên ku me êşê veguherandine berxwedanê anîne bîra min. Ez li ser daxwaza xwe ez li ser daxwaza we dawî li greva xwe ya birçîbûnê tînim dibêje. Hevan no em werin ser meseleya operasyonê. Operasyona ku em behs dikin daxuyaniya dawî ya HPG'ye. Eger were bîra we beriya du rojan min vîdeoyekî taybet çêkiribû di derbarê amadekariyên dewleta Tirkiyeyê ji bo operasyoneke berfireh bi taybetî hedef Garê ye. Garê ye û rêzdar Murat Karayılan di hedefa dewleta Tirkiyê de ye ji ber ku ew fermandarên netewî Karayılan weke astengiya herî mezin ya li pêşiya projeya xwe dibînin. Projeya çi ye? Projeya tunekirina Kurdan, projeya tunekirina tevgera Kurdan. Karayılan weke astengiya herî mezin dibînin ji ber vî operasyoneke berfireh amade kirine ber vê Garê ve. Lê rêzdar Karayılan xwedî tecrübeyeke 40 salan ya gerîlatiyê ye ew zû bi zû nabe hedef. Haya wî ji her tiştî heye, şêwirmendî wî hene, istixbarata wî berfireh e. Ew zane dewleta Tirkiyê kengê ji ku derê ve dikare êriş bike. Yani haya wan heye. Lê dîsa jî dewleta Tirkiyê bêbext e. Dikare vê pêvajoyê bikar bîne ji bo swîqastên li hember rêberên vê tevgerê. Pir mümkün e. Normal li cem dewletên xelkê ev bêexlaqî ye. Lê dewleta Tirkiyê vê yekî pir normal dibîne. Yani dibêje ji bo em bigêjin hedefa xwe her tişt mübah e. Veya slogana wan e. Mesele mirov bigêje hedefa xwe. Hedefa wan Tirkiyeyeke aydê Tirkan. Tirkiyeyeke ku hemî milletên li Tirkiyê bibin Tirk. Tirkiyeyeke pêşketî mezin ku dünya alem jê bitirse xwedî artêşeke mezin be. Tirkiyeyeke xwedî rêveberên dîktatoriyal bin ku herkes ji wan bitirse. Yani di hişê dewleta Tirkiyeyê demokrasî, edalet, wekhevî, mütevazîtî, medeniyet tune ye. Edebiyat, sanat tune ye. Di serê wan de Tirkiyeyeke ku bikaribe însanan bitirsîne. Em Tirkin, em bihêzin, em ji her kesî bilindtirin. Tirkiyekî berdelê dünyayê ye. Yani tiştê wisa bana nexweşên psikolojîk in. Hevan em dest bi nû çê bikin. Artêşa Tirkiye dest bi operasyona kiriye ya balkêş ew e hevan ev demekê dirêj e gelek însan di wê qenaetê dane ku li Bakurê Kurdistanê hêzên gerîla tune ne. Baregehên wan hatine valakirin. Ciyê ku lê disekinîn. Yan jî tekîliya wan bi gundiya re hatiye seknandin lê tiştekî wisa tune ye. Ji van operasyonan diyar e ku hêzên gerîla li Bakurê Kurdistanê hene di nava gundiyan de ne. Ciyê wan baregehê wan hene. Lewmayê artêşa Tirkiye ketiye nava hereketê operasyonan li dar dixe li hember wan. Daxuyaniya dawî ya HPG jî vê yekê piştrast dike. Hêzên parastina gel HPG diyar kir ku artêşa Tirk li Bakurê Kurdistanê li ku derê li qadên Çewlikê, Amedê, Herekolê, Bestayê operasyon li darxistine. Kengê rojên 14, 15 û 19 cotmehê yani beriya hefteyekî. Beriya hefteyekî artêşa Tirkiye operasyon li darxistine li Bakurê Kurdistanê. Daxuyaniya navenda ragihandin û çapemeniyê ya hêzên parastina gel HPG aynen bi vî rengî ye. Di 14, 15 cotmehê de
لهرما سه گوشه چولک نافچیه لجی و پاسوریین آمده اپراسیونه که لدار خستی ارتشا ترکیه به هزاران عسکری خواه خستی دوره درون خستی نوا تفگری هلیکوپتر جی بکارانیه لدر گندیان خستنه او عاجز کرنه روزین 14-15 جوت مهیجی لهرما هرکوله یا بوتانه اپراسیونه که هاتیه لدار خستن او اپراسیون جی گله کی برفره روزا 19 جوت مهیجی بفکرن ایرو 23 جوت مهیه بریا 4 روزان لهرما بستا یا بوتانه اپراسیون هاتیه لدار خستن دبیجه هپگه دبیجه جوان اپراسیونان ج انجامین وان اپراسیونه یعنی اگر شر درکه محقق عالی دولت ترکیه برپرسیارن هزیر ما ینگریلا د پوزیسیونا اگربستی دانه ام ریزی دگرن جبریارا اگربستی یا پارتیا خاره ام ناخوازم بکه و نوا شرکی گرم لی اگر راس هاتنه که چی ببه یعنی هزین دولت ترکیه و گریلا ورن روبرو راستی هف ورن اگر شر در بکه و ج انجام ویه که او اراده یا سیاسی و لشکری یکو اف هیز خستنه نوا اپراسیونه برپرسیاره دبیجه داخویانی هپگه mesele ew e hevanno hûn dizanin bêbextî artêşa Tirk mirov gotinek heye mirov bi bendê dewlet Baxçelî û Tayyip Erdogan nikare milletê Kurd daxîne binê bîrê bi bendê wan bend xut dikin û em dibînin binê bîrê de armanca wan ew e armanca wan ji vê pêvajoyê ne ew e ku wek hevî çêbibe çawa ku em di serê xwe de xeyal dikin em însanên pir pak û temîzin safin em pir ji cîranê xwe ji dostaniyê ji mîvanperweriyê hez dikin em însanê wisa ne veya di xulqiyeta me de heye di cewherê me de heye wekê millet em wisa perwerde bûne hem ji malbata xwe hem jî bûye çand û kültûrekî me ya civakî em wisa ne em îja milletê Tirkiye yani dewleta Tirkiye mantalîteya wan ne wisa ye em her çend wekheviyê bixwazin jî êwan di serê wan de wekhevî tune ye herkes divê bibe Tirk dewlet Baxçelî roja sêşemiyê doh bû pir bawekî vekirî eşkere kir her kesê li Tirkiye divê bibe Tirk û kes bila xeyal neke ku di biryaran de cih bigire kes bila xeyal neke ku bibe şerîkê dewleta Tirkiye lê em di serê xwe de tiştekî din xeyal dikin tirs û fikarê me gelekin di rojên pêş me de ez vê dubare bikim di rojên pêş me de di nava heftekî du hefte de dibe ku hin bûyer û pêşketinên nû çêbibin di derbarê pêvajoyê de yani li aliyê tevgera azadî ya Kurd mümkün e çêbibe ka em binêrin wê gavekî çawa were avêtin hevanno di derheqê Selhedîn Demirtaş de agahî heye Parlamenterên Dem Partiyê her wiha endamên şandeya İmraliyê Pervîn Buldan û Mithat Sancar çûn serdana Selhedîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ li zindanên cuda. Şandeyê piştî hevdîtina bi Selhedîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ re daxuyaniyek nivîskî belav kiriye ka em binêrin têda çi dibêje û kîjan peyam anîne ji her du siyasetmedarê me hevserokên me. Li gorî daxuyaniyê Buldan û Sancar çûne girtîgeha Edirne û paşê jî çûne a Kandrayê ji bilî Selhedîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ û heyetê bi serokê berê ê şaredariya bajarê mezeneyê Amedê Selçuk Mizraklî re bi parlamentera berê Semra Güzel re jî hevdîtin pêk aniye. Di wê daxuyaniyê de hatiye destnîşankirin ku di hevdîtinan de bi giranî pêvajoya aştiyê hatiye axaftin. Binêrin em hê jî dibêjin ajansê me hê jî dibêjin pêvajoya aştiyê. Ya pêvajoya aştiyê ne ki? Pêvajoya Tirkiyeya bê teror e navê wî. Dewleta Tirkiye navekî wisa lê kiriye. Pêvajoya Tirkiyeya bê teror. Aştî maştî tune ye. Çünkü Mêrkana hê jî li hember Kurdan di nava şer de ne, di nava amedekariya operasyonan de ne. Yani ji bo aştî çêbe dibe merov li hev bike. Li ser çi me li hev kiriye? Li hevatine aştî çi ye li hevatine ne? Tamam. Tu li ser çi li hevatî mesela? Li ser tu tiştekî em li hev nehatine.
binêrin rêveberên tevgera Kurd hevanno ev du mehin ji komîsyonê re dibêje biçin îmraliyê bi serokatiya me re hevdîtirê pêk bînin. Ev aktörê sereke evê pêvajoyê müzakerevanê sereke ye eger müzakere hebe. Jalîkê ve dibêjin müzakere tune, jalîkê dibêjin müzakerevanê sereke ye. Tamam. Komisyon çima naçe hevdîtin pêk nayîne bi Rêzdar Abdullah Öcalan re. Ha hûn ê bibêjin pêdiviya komisyonê tune ye ji ber ku sibê heta êvarê ji xwe îmraliyê heyetên dewletê hevdîtin pêk dînin. Mesela me ne wekî. Mesela me ne ew e ku heyetên dewletê diçin îmraliyê hevdîtina pêk dînin bi Abdullah Öcalan re. Mesele meşru bibe. Mesele çawa ku Dewlet Bahçelî gotibû divê were meclîsê, li meclîsê baxe yan jî were pêşiya komisyonê, komisyon here berlingî wî û fikrê wî, pêşniyazê wî bigirin. Mesele meşrûyet çê bibe, rewabûn çê bibe. Mesele dibe ew were berdan. Hemî rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê dibêjin, tevgera Kurd, ez dibêjim PKK ji ber ku PKK bi dawî nebiye hevanno. Çi dibêjim? Heta ku Öcalan neyê berdan, maneya vê pêvajoyê tune ye. Heta ku Öcalan neyê berdan, hemî biryarê ku me girtine em pêk nayînin di pratîkê de. Mesela Kongreya PKK çêbûne, Kongreya Dazdan ya PKK, biryara sereke çi bû, em xwe tune dikin, em xwe fesih dikin. Veya biryar e. Ama ji bo tu biryarê di pratîkê de pêk bînî, şert hene. Yek ji wan şertan, Dewleta Tirkiye Öcalan serbest berde. Ev pêvajo ji aliyê Öcalan ve were rêvebirin. Veya şertê ewel û ê serekeyê ê herî mezin e. Wekî din şert, mana şertan tune ye. Ha zemîna qanûnî were hazirkirin ew tiştekî din e. Elbet ew ji xwe divê were kirin. Ama beriya her tiştî Öcalan eger serbest neyê berdan, hebûna PKK didome. Çek û sîleh didomin. Sibê du spê artêşa Tirkiye çawa ku plan kiriye, li hember garê operasyon de dest pê kirin. Li Bakurê Kurdistanê me ji were pêşkeş kir, ji xwe operasyon dane dest pê kirin jî. Li sê deverên cuda. Ev hemî çi ne? Ev nîşanê wê yekê ne ku Dewleta Tirkiye bi hêzên Ewropa û Amerîkayê re bi şiklekî li hev kiriye, di noxteyekî de gîştine hev û mana vê pêvajoyê li cem Dewleta Tirkiye nemaye. Ama dîsa jî heta dawî dixwazin Kurdan bilî bikin, bi Kurdan wext bidin wenda kirin û ya herî mühîm jî di serê Dewleta Tirkiye de aniha çawa bike ku qesede bêçek bike. Çawa bike ku qesede tevlî artêşa Sûriye bike. Ama ez jî ji were tiştekî bêjim, heta hûn dikarin weke mizgîniyekî jî pênasê bikin. Hebûna qesedê ya nava artêşa Sûriye'de li ser daxwaza Amerîka û Ewropayê çêbûye. Armanc ew e di demên pêş me de Sûriye wextê ku rewa bibe, artêşa Sûriye wextê rewa bibe, hêzên ku Amerîka û Ewropa baweriya xwe pê tînin di nava artêşê de hebe. Ji ber ku baweriya wan bi van çeteyan tune ye. Armanc ew e bê ku bibin sedemê reaksiyoneke tund ya şovenîzma Ereb, Kurdan hêdî di nava hikûmet û Dewleta Sûriye'de rewa bikin, bi cihî bikin. Yani bînin berçavê xwe hevanno eger ji nişkeva hêzên biyanî rabin, piştgirî bidin Kurdan û temamê Sûriye wek çawa ku dane Colanî eger bidana Qesedê, bidana Kurdan, ji welatên Ereb reaksiyon dijberiyekê pir mezin derdiket holê. Niha ez ji were bêjim pêvajoyekê derbasbûnê ye, temam hesas e, şikestin mümkün e. Qatar heye, Tirkiye heye, dikarin rêl berbigirin, dikarin xirab bikin. Ama ez vêya ji were bêjim, ez vêya Kurdî ji were dibêjim, dengê me nare Dewleta Tirkiye. İnsanê xêrnexwas ku xêra me naxwazin, dengê me naçe wan, ji ber ku ji me fehm nakin. Gerî zekalî ne ji me fehm nakin. Ji xwe Google jî Kurdiya me wernagerîne, ji ber vê yekê em dikarin rehetî her tiştî bêjin. İnsanê ji me hez dikin ancak dikare ji me fehm bikin. İnsanê ji me hez nakin, ji me fehm nakin. Ji xwe ew tercüman
wergerên ku Kurdiya me werdigerinin Tirkî ji bo giliyê me bikin, ew jî însanê baş in. Mesela niha Kurdiya me wernagerinin Tirkî. Ew bijin vî ji Amirî tiştekî din gotiye. Hevan mesele pir ciddi ye. Dewleta Tirkiye dixwaze Rojavayê Kurdistanê tune bike, qesedê biherîne di nava artêşê de, baş e. Lê di rastiyê de wê tiştekî din derkeve. Qesedê Rojavayê Kurdistanê wê di nava dewleta Sûriyê de bibin xwedî erk. Kontrol wê bikeve destê wan, derekî binivîsînin. We derekî nivîsan binivîsînin. Wê wisa be. Wextê bibînin ku kontrol ji destê dewleta Tirkiye derketiye, wê demê hûn bibînin operasyonên berfireh li hember Garê, li hember Bakurê Kurdistanê, li hember gundan, wê demê şer dest pê dike, mixabin. Hevan mesela Selhadîn Demirtaş naxwazim bikevin naberê, ez hema zû ji were bixwînim. Me gotibû şandeya İmraliyê piştî hevdîtina li cem Selhadîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ daxuyaniyekî daye çapemeniyê. Mesele belav hinek komîser hev bikim. Li gorî daxuyaniyê Buldan û Sancar çûne girtîgehên Edirne Kandırayê ji bilî Demirtaş û Figen Yüksekdağ bi serokê berê ê şaredariya Amedê Selçuk Mizrakli parlamentera berê Semra Güzer jî hevdîtin pêkanîne. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku di hevdîtina de bi giranî li ser pêvajoyê axifîne. Pêvajo erê paşê jî Demirtaş piştgiriya xwe ya tam ji bo vê pêvajoyê beyan kiriye. Mesela heyet çi dibêje li ser devê Selhadîn Demirtaş? Dibêje hevalê me hêja Selhadîn Demirtaş aniye ziman ji bo serkeftina pêvajoyê, ji bo pêkanîna aştî û demokrasiyê amade ye her cure piştgiriyê bide. Di daxuyanî de hate ragihandin ku Figen Yüksekdağ jî diyar kiriye, ew hêviya xwe ya ji bo avakirina aştiyê, ji bo avakirina civakeke demokratîk her cure piştgiriyê wê bide. Yani hem piştgirî hem jî beşdarî. Eger bikaribe beşdar bibe. Çawa beşdar bibe? Wekî din hat diyarkirin ku em girtina hevalên xwe di zindanê de bi tuwa wê qebûl nakin. Girtina hevalên me yên ku bêsûçiya wan ji alî hukûqê ve hatiye îspatkirin, bi tu hincetê bi tuwa wê nayê qebûlkirin. Daxwaz û hêviya me ya lezgîn ew e, ev neheqiya eşkere demil dest ji holê were rakirin. Hevalên me di şert û mercên azad de karibin beşdarê me ji aştî û demokrasiyê bibin. Di daxuyaniyê de her wiha hate gotin, hevdîtin gelekî berhemdar derbas bûne, girtiyan silavê xwe ji her kesî raşandine, ên ku ji bo azadî û aştî û demokrasiyê tê dikoşin. Ez bawer dikim silavê xwe ji hemî her kesî raşandine. Ê wan dilê wan pir firê ye. Hevan ez vê gotinê red dikim, binêrin. Kîjan gotine hûn fikra me êdî zanin. Mesela girtina hevalên me ên ku bêsûçiya wan ji alî hukûqî ve hatiye îspatkirin. Ya çi hukûq e? Hukûqa Tirkiye. Li gorî hukûqa Tirkiye, tu Kurdekî bêsûçiya wî nikare were îspatkirin hevan. Tu ku ve tu kîjan aliyê ve pê bigirî muheqqaq suçdar e. Ji ber vê yekê siyasetmedarê me ê Dem Partiyê nikarin bibêjin bêsûçiya wan ji alî hukûqî ve hatiye îspatkirin. Canan hevalên me rêveberên tevgera azadiyê jî dibêjin. Bila dewleta Tirkiye li gorî hukûqê tevgere. Ya li gorî kîjan hukûqê tevgere? Tu tunî ya. Li gorî hukûqa wan tu tunî. Tu kuştinê heq dikî. Ji ber ku tu xıyanetê li dewletê dikî. Em jî dibêjin suçê xıyaneta li dewletê li me naye ji ber ku em tune ne. Ya însanekî tune be çawa dikare xıyanetê li dewletê bike? Ez tune me. Tu mi tune dihesibînî. Ranebin ji me re nebêjin bêsûçiya Selhadîn Demirtaş hatiye îspatkirin. Gerek hûn bibêjin ji dewleta Tirkiye re azadiya xwe îfadêkirinê heye Selhadîn Demirtaş pêkaniye. Azadiya însanan heye ku mafê Kurdan biparêzin. Dawa heqê Kurda bikin. Baş e. Selhadîn Demirtaş ew kiriye veya li gorî qanûnê we sûç e. Ama li gorî qanûnên Kurdan veya xebatekî rûmetê ye. Rûmet e. Hevan no. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û heyeta İmraliyê roja 28 cotmehê li kompleksa serokkomariyê ew ê li hev bicivin. Gulistan Kılıçkoçyît serokwekîla Koma Dem Partiyê
beriyan hara gahandı bu kuşandıya İmraliye ve de demek ki nezde cara siyemin biçe Cem Tayyip Erdoğan pera lehev bicive naha qala dema hevditine nekir bu le iru eşkere bu kanala televizyona AKP eşkere kiriye A Haber ku dünya alem haneke xapet ke tibije ev hevditin 28 ve mehip bekwere hevanlo Polonya Litvanya vana du devletên li ser sînorên Ewropayê ne pêşî li koçberan digirin nahêlin koçber biçin. İnsanê ku plan kirine werin ser bikevin ser rêya Ewropayê bi qaçaxî vê zivistanê neyê. Vê zivistanê merû rezîl û riswa dibe merû perîşan dibe hevan no. Polonya, Litvanya hûn dikarin ser nexşê binêrin tam li ku derê rê li ber pêlên koçberiya neyasayî girtine, kontrolên li ser sînorê xwe gelekî zêde kirine, Wezîrên Karêder ve yên her du welatan diyar kirin ku dema kontrolkirina sînoran heta Nîsana 2026 hatiye dirêjkirin. Wezîreta Karê Navxweya Polonya ragihand ku ji destpêka îsal ve wan rê li ber derbasbûna 27,000 koçberan girtiye. Ewropa bütçeyekî ji wan re veqetandiye muhaqqaq. Beriya niha aynî bütçe ji bo dewleta Tirkiye veqetandibû. Dewleta Tirkiye bibû weke kampa penaberan. Anha serê Tirkiye di belayê daye bi van koçberan re her çend qismekî wan bûbin hemwelatiyê Tirkiye jî qismekî mezin hê jî penaberin Afganî ne, Sûriyeyî ne, ji Bakurên Afrikî ne, ji bo neyne Ewropayê Tirkiye xweweke qereqol îlan kir di berdêla van xebatê xwe de ji Ewropayê bi qasî 3 yan 5 milyar euro pere girt. Tayyip Erdoğan girt. Li Amerîkaya Başûr, li Perûyê ji bo têkoşîna li dijî sûçên organîze rewşa awarte hat ragandin. Serokdewletê demkî Joseph Jerry di axaftina xwe ya ji bo netewê de balkişan ser bûyerên tundiyê yên van demên dawiyê got arêjeya sûçan pir zêde biye. Ev rewş dibe sedema êşekê mezin ji bo bi hezaran malbatan û zirarê dide aboriya welêt. Serokkomar Jerry anî ziman ku ew ê aştî û aramiyê li welêt ji nû ve pêkbînin ragihand ku ji saet nîvê şevê yani 00 dema heremî ew ê dest bi ew ê bikin rewşa awarte yani dema heremî li paytext Lîma li bajarên derdorê navî bendergehê Kalaowê ew ê rewşa awerte îlan bikin wê bi qasî 30 rojan dewam bike. Di navbera tîrmeh îlonê de li Perûyê tam 575 kes hatin kuştin. Li Ewropayê hevanno di serî de li Almanyê bikaranîna cixareyên elektronîk di nava cîwanan de gelekî zêde belaviye. Ev jî dibe sedemê kanserê. Hûn zanin nexweşiya kanserê penceşêr jê re dibêjin gelek zêde biye. Bikaranîna cixareyê elektronîk di nava cîwanên li Almanyê de bûye trendeke xeternak wekî pêleke nû ya girêdana bi nîkotînê re tê dîtin. Ev lêkolîneke Rûdawê ye nûçegihana Rûdawê bawer dikim çûye bi cixarefiroşan re hevdîtin pêkaniye lêkolînekî pêkaniye tevî ku kirîn bikaranîna wê vê yani ew tişta em dibêjin cixareya elektronîk qedexe ye ji cîwanan re ji kesê 18 salê piçûk re ji wan re qedexe ye lê dîsa jî zarok heta cîwan pir dikişînin van meseleya îja xeter e doktor şiyarî didin ev cixareyên elektronîk di nava xwe de dibe maddeyên ku dikare zirarê bide bedena însan hene yani maddeyên ziyandar di nava xwe de dihewîne dibe sebebê penceşêrê dibe sebebê kanserê yani îro sibê çê nake lê di nava 5-6 salan de merov pir giran dikare nexweş keve nexweşiyên bê derman hevanno yani tu hevala dawetekî ji bo bibin abone ji bo bibin endam mala tê ava fikrek pir baş e ji kerema xwe re rast dibêjin yani merov bibe endam süper e. Rêjeya hevalên me ê ji Rojavayê Kurdistanê li me temaşe dikin hevanno pir zêde biye. Ez ji we re bêjim yani hindik maye nîvê temaşevanê me ji Rojavayê Kurdistanê bin. Vaya me şad ke mala wê ava temaşevanê me ê ji
Kobani, Afrinê, Şamê, Qamişlo, Amûdê her derê elme temaşe dikin. Ez hakikaten spasiya xwe pêşkêş dikim mala wê ava. Dema ku jaliyek ve dewleta Tirk amedekariyên şer dike, em çawa dikarin behsa pêşketina pêvajiyê bikin? Çima partiya Demê tiştekî ser van amedekariyan nabêje, amedekariyên şer. Vana nabêjin hevanno çünkü mesele hasas e. Tiştekî li gorî fayda milletê me be çima eşkere nekim? Çi bidizim ji milletê xwe? Ya li ber çavê me tezkere derbas nekirin ji meclisê. Li ber çavê me tezkere derbas kirin. Tezkere çi ye? Tezkere şûrekê dixî destê xwe tu dibêjî ez hûn rehet nesekinin ez serê we da lê dikim. Eger hûn pêvajoyê nemeşînin yani hûn neyên teslîm nebin operasyona min hazir e. Tezkere ew e. Ji tezkere zêdetir êdî tişta ku xeterî tişta ku zirarê bide pêvajoyê heye tezkere. Yani cî şermê ye yani. Deb xatirê we silav hevano mala we ava ez biçim hazir bikim bültena pêş me.